Dema xweş be bînerên hêja îro duyê Sibat 2022 ji rojan jî roja çarşemê bûyer û geşedanên herî serke û herî balkêşên ku li seranserê cîhanê ro dane em ê hewl bidin di nava 20 deqe nûçeyên cîhanê de ji we re pêşkêş bikin. Belê careke din dema xweş be bînerên hêja çekên giran li sinorê Rûsya Ewropayê têne bicihkirin. Ukrayna tevî amadekariyên parastinê çekên giran jî li sinorê welatê xwe bicih dike. Fermandarên Rûsyayê jî di bin serfermandariya Wezîrê Parastinê Sergey Shoigu de civiyan hemwextî vê yekê hemûyê Polonyayê ragihand ku wê Dewletên Yekbûyên Amerîkayê 2500 leşkerên xwe yên din li welatê wê bicih bike. Bêhêvîbûna ji dîplomasiya navbera welatên Rojava û Rûsya tevgera leşkerî ya li sînorê welat zêde dike. Li nava xaka Belarûs tetbîqatên biçûk tên kirin. Wezareta Parastinê ya Rûsya ragihand ku îro yekîneyên wan û Belarûs tetbîqatek leşkerî ya perwerdeyê pêk anîne. Ukrayna ku pişta xwe daye Ewropa hewldanên parastina sînorê welatê xwe zêde dike. Herî dawî hêzên Ukrayna lez daye bicihkirina çekên giran yên li sînorê welat. Rûsya jî pey hev balafirên xwe radike û keşfên dawî dike. Radarên Rûsî yên li sînorê welat qet ranawestin. Первый этап проверки. Войска переброшены на расстояние до десяти тысяч километров, в том числе. Duh li Navenda Netewî ya ji bo Kontrolkirina Parastinê ya Federasyona Rûsyayê civînek beriya vîdyokonfrans hat lidarxistin. Civîn bi serkêşiya Wezîrê Parastinê yê Rûsya Sergey Şoygu pêk hat. Di vekirina civînê de Şwêgo bi bîr xist ku li gorî biryara serokên Rûsya û Belarûsê hêzên bersivdayînê yên dewleta Yekîtiyê têne ceribandin. Ji hêzên çekdar ên Rûsyayê desteyên fermandarî û kontrolê yên leşkerî û yekîneyên taxa leşkerî ya rojhilat tevlî dibin. Hemwextî van amadekariyên Mosko, welatên Rojava jî di nava tevgerê de ne. Hêzên NATO li welatên sînorê Rûsya tên xurtkirin. Biden 28 ê Çile got, Amerîka wê di demeke nêzîk de hêzên din bişîne welatên Ewropaya Rojhilat. Welatê ku herî leşker lê werin bicihkirin jî Polonya ye. Polonya ragihand ku ew ê 2500 leşkerên din yên Amerîka li herêmê werin bicihkirin. I artykulacji jednego głosu regionu bez naruszania jedności Sojuszu Atlantyckiego. Li gorî nûçeya Sputnikê, Serokê Buroya Ewlehiya Netewî ya Polonyayê Paul Solok di daxuyaniya xwe ya ji bo Polskie Radio de got, Em bi leşkerên Amerîkayê bawer in û hevdîtinên bi vî rengî çêbûne. Amerîkayê beriya niha gotibû ew ê di navbera heşt heya 8500 î de leşkeran bişînin Rojhilatê Ewropa. Ji van wê 2500 li Polonyayê werin bicihkirin. Ji sala 2014 ve dema ku Kirim ji aliyê Rûsyayê ve hat kontrolkirin, Ukrayna li du herêmên sînorê welatê xwe bi Rûsyayê re şerê cudaxwazan dike. Di şer de 13,000 kesan jiyana xwe ji dest dan. Di dema ku Kîev diyar dike ku Rûsya piştgiriya leşkerî dide cudaxwazan, Moskow van îdiayan red dike. Li aliyê din Kîev û welatên rojavayî îdia dikin ku Rûsyayê nêzî 100,000 leşker li ser sînor kom kiriye û amadekariya dagirkirina Ukraynayê dike. Belê di qada dîplomasiyê de jî tevgereke zêde heye. Serokwezîrê Îngilîstanê Johnson li Kievê. Careke din piştevaniya xwe ya ji bo Ukraynayê anî ziman û Rûsya bi hewldana xêzkirina sinorên nû yên Ewropayê tawanbar kir. Serokê Rûsyayê Vladimir Putin jî got, ger Ukrayna tevlî NATOyê bibe, dibe ku ew bi NATOyê re bikeve nava şer. Di qada navnetewî de Rûsya û Ukrayna ji xwe re li hevalbendan digerin. Rêveberiya Kiyêvê her çiqasî pişta xwe dide Ewropa, lê heta niha bi vê yekê nekarîne zexta rakirina metirsiya êrişekî Rûsya bi dawî bike. Piştî serdanên rêveberên Yekîtiya Ewropa û Amerîka ji bo Kiyêvê, vê carê Serokwezîrê Îngilîstanê Boris Johnson berê xwe da Ukrayna. Boris Johnson ji aliyê Serokkomarê Ukrayna Volodymyr Zelensky ve hat pêşwazîkirin. Today more than 100,000 Russian troops are gathering on your border. Johnson di axaftina xwe de got. Zêdetirî 100,000 leşkerên Rûsyayê îro li ser sînorê we kom dibin. Dibe ku nîşaneya herî mezin a dijminatiya li hember Ukraynayê pêk tê. Ev şandina potansiyel 30,000 leşkerên ku Rûsya 2014 ji bo dagirkirina Kirmê şandî jî di bin siya xwe de hiştiye. Serokwezîrê Îngilîstanê her wiha got, Serokê Rûsya Vladimir Putin hewl dide guhertina nexşeya ewlehiyê ya Ewropayê ji nû ve xêz bike. Leşkerên Rûsî li ser sînorê Ukraynayê xetereke zelal û heyî ne. Di rewşek êrîşa Rûsya li ser Ukrayna de wê di warê mirovî û siyasî de felaketekî bi xwe re bîne. Serokkomarê Ukrayna Zelensky jî derbarê naveroka hevdîtina xwe ya li gel Johnson ev agahî da. Me bi Serokwezîr Johnson re riyên ku Rûsya di bin kontrolê de bihêle gotûbêj kir. Her wiha rêzegavên ji bo pêşîgirtina li êrişên Rûsyayê hatin nirxandin. Biryara hikûmeta Brîtanyayê ya ji bo bihêzkirina cezayên li dijî êrişên Rûsya dide nîşandan ku ew rewşê têdigihêjin. Zelensky bal kişand ku ji bilî piştgiriya ku Îngiltereyê daye, bi hezaran mûşekên dijî tankê jî ji hêla hêza hewayî ya qiraliyetê ve radestî me hatine kirin û ev tişt anî ziman. Balafirên veguhestinê yên hêza hewayî bi hezaran moşekên modern ên dijî tankan radestî me kirine. Divê em tiştekî bikin da ku axa xwe ji dagirkeriyê rizgar bikin û bi vî awayî welatê xwe biparêzin. Нам были даны обещания не продвигать инфраструктуру блока НАТО. Li aliyekî din Serokê Rûsyayê Vladimir Putin jî got, Şer jî di nav de, em hêvî dikin ku diyaloga li ser Ukraynayê bidome da ku ji senaryoyên neyînî dûr bikevin. Putin di civîna çapemeniyê de diyar kir ku ger Kîev bibe endamê NATOyê û hewl bide Kirimê vegerîne, dibe ku di navbera Rûsya û NATOyê de şer derkeve. Belê bînerên hêja li Fransa Nîsana 2022 wê hilbijartina serokkomariyê pêk were lê tevî gelek namzet eşkere bûne jî hîna serokkomar Emmanuel Macron namzetiya xwe eşkere nekiriye hate diyarkirin ku Macron biryara ku bi fermî namzetiya xwe ya ji bo hilbijartinê dêne wê li benda sivîkbûna krîza Ukrayna û vîrusa koronayê bimîne. Berdevkê hikûmetê Gabriel Attal ji radyoya Fransîskoyê re axivî û got, Niha gelek mijarên serok hene ku bala xwe bide ser û ev zêde derfetê nade ku bi fermî namzetiya xwe ragihîne. Ji ber ku di bernameya wî ya hefteyê de rojên pêşemê û înî bernameyeke fermî nebû, ev yek ji bû sedema şîroveyek ku Macron van rojan namzetiya xwe eşkere bike. Attal teqez kir ku Macron Rojane bi rêberên cîhanê re li ser krîza di navbera Rûsya û Ukraynayê de sohbetên tund dike û ji ber zêdebûna jimara dozan bi hikûmetê re jî ji nêz ve dixebite. Tîma Macron ku bi îhtimaleke mezin wê gera duyemîn bi ser bikeve, li bendê ne ku di demeke nêz de jî daxuyaniyek were dayîn. Çavkaniyeke serokatiyê ji ajansa AFP'ê re got, Dibe ku di navbera 10 û 20 Sibatê de Macron namzetiya xwe eşkere bike. Birê li Afrîka piştî Burkîna Fasoyê li Gîna Basûayê jî hewldanên darbeyê pêk hatin. Serokkomarê welat Omara Sissoco Embola name anî ziman ku hewldan bi bin ketiye û got rewş di bin kontrola hikûmetê de ye. Di civîna Lijneya Wezîran a ku bi serokatiya Embola li Bûsiyaya paytexta welatê Afrîkaya Rojava Gînî Bûsûayê hate lidarxistin de, hate ragihandin ku bûyera ku li derdora Koşka Serokkomariyê gulebaran kirîn hewldana darbeyê ye. Berdevka hikûmetê Pamela Ferreira diyar kir ku hin leşkeran hewl dane serokê welat ji dest bidin û ev hewldana darbeyê ye bi ser neketiye. Serokkomar Embolayê ku bi saetan piştî hewldana darbeyê li ser hesabê xwe yê Twitterê peyamek parve kir û wiha got, Ez baş im, rewş di bin kontrola hikûmetê de ye. Do di dema civîneke kabîneya Serokkomar Embolo de li derdora avahiyê dengê çekan hatibû bihîstin. Piştî vê yekê Civata Aboriya Dewletên Afrîkaya Rojava daxuyaniyek da û got, ew rewşê ji nêz ve dişopînin. Netewên Yekbûyî jî bi daxuyaniyekê daxwaza bidawîkirina pevçûnan kir û xwest rêz ji saziyên demokratîk yên welat re were girtin. Berê salekê di ser darbeya leşkerî ya li Myanmarê re derbas bû, darbeya ku yekê Sibata 2021 li welat pêk hatî, di salvegera wê de bi bêdengiyê serwer bû. Myanmar Myanmarî bi bêdengiya xwe darbe şermezar kirin. Doh kolanên Myanmarê ji her demê zêdetir bêdengtir bû. Myanmariyan vê carê çalakiya xwe ya li dijî artêşa darbekar bi bêdengiyê nîşan dan. Lê tevî vê li bajarê Yangonê komeke Myanmarî li kolanan bûn. Ji derveyê vê komê hema bêje li bajar bêdengiyeke zêde serwer bû. Di xwepêşandanên nava salê li dijî darbeyê hatin de bêtirî 1300 kes hatin kuştin û 10,000 jî hatin binçavkirin. Meha borî Seroka welat a bi darbeyê ji kar hatî girtin a Noa San Suu Kyi bi îdiaya sorkirina gel di xwepêşandan û binpêkirina tevdîrên Covid 19 çar sal cezayê girtîgehê lê hatibû birîn. Birê li Efxanistanê bi serdema Talîbanê re careke din deriyê zanîngehan li xwendekaran hate vekirin. Li gelek parêzgehên zanîngehên deriya xwe vekirine, xwendekarên keç jî wê perwerdeya xwe cuda bibînin. Li Afxanîstanê zanîngehan di nava şert û mercên ji aliyê Talîbanê ve hatine diyarkirin deriyê xwe li xwendekaran vekirin. Rayedaran ragihandin ku li eyaletên Lagman, Kandahar, Nîmroz, Farah û Halmandê zanîngehan deriyê xwe vekirine. Li deverên din jî wê heta dawiya vê mehê zanîngeh bên vekirin. Rayedaran her wiha diyar kirin ku çend xwendekarên jin ên ku wê perwerdehiya xwe bidomînin wê dersên cuda bibînin. Ajansa Nûçeyan a AFP'ê ragihand ku komeke biçûk a xwendekarên keç ên bi burqa yên li ber deriyê Zanîngeha Nangaharê ketin hundir. Hat dîtin ku xwendekarên mêr ên ku bi teksî û otobûsan hatin kampusê cil û bergên gelêrî li xwe kirin. Hat ragihandin ku beşdarbûn kêm bû û ketina saziyê di bin çavdêriya leşkerên Talîbanê yên bi çekên giran de pêk hat. Di vê navberê de destûr nehat dayîn ku rojnameger bikevin kampusa zanîngehê. On the situation in Afghanistan and thank all the council members. Mîsyona alîkariyê ya Neteweyên Yekbûyî li Afganistanê, vekirina zanîngehan wekî gaveke girîng ji bo misogerkirina ku perwerde ji bo hemûyan wek hev tê dayîn bi nav kir. Talîban li dijî perwerdeya jinan dernakevin, lê dixwazin ders ji hev bên veqetandin û mufredata perwerdeyê li ser esasên îslamî be. Talîbanê ku li ser jinan qedexeyên tund danî û derfetên kar jî bi sînor kirin, ragihand ku wê hemû dibistanên keçan di dawiya meha Adarê de vebin. Hêjayî bibîrxistinê ye ku di serdana şandeya Talîban ya bo Ewropa de mijarên sereke parastina mafê mirovan ya li welat bû. Li welatên Amerîkaya Başûr barana zêde jiyan tevizandiye Ekvadora ku di nava 20 salên dawiyê de bi asta barana rekorê re rû bi rû mayî qurbaniyên zêde da heta niha 24 kesan jiyana xwe ji dest daye û bi dehan jî birîndar bûne. Artêşa welat jî ji bo alîkariya bi tîmên xilaskirinê re kar dikin li welat sê rojî şîn hate ragihandin. Di nava 20 salên dawiyê de barana herî zêde li vir bariyaye. Baranê di nava demekê kin de karî paytexta Ekwador Quito di nava heriyê de bihêle. Piştî lehî û şimitîna axê ku ji ber barana zêde ya li welatê Amerîka Başûr Ekwadorê bi bandor bû, bîlançoya qurbaniyan jî zêde bû. Rayedaran ragihandin ku piştî xebatên lêgerîn û rizgarkirinê yên li herêmê, Jimara kesên jiyana xwe ji dest dane derket 24 an. Her wiha 48 kes jî birîndar bûn. Rayedaran diyar kirin ku xebatên lêgerîn û rizgarkirinê didomin û dan zanîn ku gelek wandayî hene. Hikûmeta welat jî ji ber karaseta rûdayî sê roj şîn ragihand. Ji ber karaseta rûdayî artêş jî ketiye nava paytextê. Leşkerên welat ji bo vekirina rê û rakirina erebeyên di nava heriyê de mane, bi welatî û hêzên afatê re kar kirin. Şaredarê Quitoyê Santiago Guarderes diyar kir ku barana li herêmê serê metrekare 75 lître ye û ji sala 2003 ve li herêmê barîna baranê ya di asta rekord de çêbûye. Hat ragihandin ku ji ber lehiyê li hin herêman elektrîk qut bûye, gelek mal û wesayît zirar dîtine û stûnên ceyranê jî zirar dîtine. Rayedaran diyar kirin ku herêm ji ber hewaya xwe ya germ zêdetir av digire. Bilê sermaya bêtirî sed salên dawiyê xwe berdaye nava parzemîna Amerîkaya Bakur hate diyarkirin ku di dawiya hefteya borî de li Dewletên Yekbûyên Amerîkayê tê payîn ku pêla hewaya sar a duyemîn li seranserî welat bi bandor bibe. Ev yek di demekê de ye ku hîna şopên bahoza berfê ya bandora wê li bakur rojhilatê welat dike hîna ji holê ranebûye. Ji ber wê yekê Amerîka xwe ji duyemîn Barîna berfê ya ku wê dawiya vê heftê bibare re amade dike. Serma xwe berdide nava Amerîka. Dewletên Yekbûyên Amerîka di nava sermaya herî dijwar ya demên dawiyê de ye. Li gorî agahiya Serwîsa Meteorolojiyê ya CNN'ê, Tê payîn ku di nava hefteyekê de ji çiyayên Kevirê dest pê bike li bakurê rojhilatê welêt 3200 kîlometreyî berfeke nû belav bibe. Li gorî raporên pêşbîniyên hewayê, pêla nû ya sermayê wê li 21 eyaletan ji xala destpêkê heya herêma New England Bi rengekî berfa giran û sermaya xeternak xwe bide hîskirin. Hat diyarkirin ku stûrahiya berfê li Indiana û derdora wê ku yek ji herêmên wê herî zêde barîna berfê lê bi bandor be, dibe ku ji 45 santîmetreyan derbas bibe. Ev yek jî berfa herî zêde ya ji sala 1900 an ve ye. Tê payîn ku herî zêde berfa sed salên dawî li Toledo û Ohio bibare. Hat ragihandin ku di rojên destpêkê yên bahozê de li Teksas û herêmên derdora wê qeşa û qutbûna elektrîkê çêdibe û dibe ku ji ber qeşayê di trafîkê de jî pirsgirêk derbikevin. Hat diyarkirin ku pêla hewaya sar a ku wê beriya Tennessee û Kentucky ber bi eyaletên rojhilat ve biçe, wê bi taybetî ji roja Înê û pê ve bandora xwe zêde bike. Belê bînerên hêja em li vir digihêjin dawiya bultena xwe ya cîhanî û dibêjin heta sibe careke din werin pêşiya we bimînin di nava xêr û xweşiyê de her şad û bextewar bin.